Afganiyên bêhêvî yên ku hewl didan ji ber Talîbanê birevin, xwe li balafirek Amerîkî girtin ya ku amade bû ji firoxaneya Kabûl rabe. Her wiha bi hizaran kes jî îro duşemeyê ji bo derketina ji Afganistanê li firînek digeriyan. Hêzên Amerîkî guleberdan esman û ji ber ku li ser rêka firînan qerebalixiyên mezin hebûn, tevahiya firînên bazirganî betal bûn. Malbatên bi tirs yên bi zarok û bi bar hewl didan ku ji rejîma Talîbanê ya ku ew ê desthilatdar be birevin. Amerîka ragand ku wê tevahiya karmendên balyozxaneya xwe gihandiye balafirgehê, lê ew ji yên bêyê destûra rêwîtiyê cuda têne girtin. Balyozxaneya Amerîka ya li Kabûl bi twîtekî ji hemwelatiyên Amerîkî û Afganî xwest ku neçin balafirgehê. Lê bi hizaran Afganî tevî hin kesên ku tekliya wan bi koalîsyona bi pêşengiya Amerîka tuneye jî bi hêviya ku derkevin bê bilêt û vîzeyê hatin balafirgehê. Aloziya li balafirgehê piştî ku çekdarên Talîbanê ketin nava Kabûlê û serokê Afganî Eşref Ganî ji welat rêviya derket holê.